Berî 24 salan du stêrên geş li asmanê hunerê Kurdî wexer kirin hunermendan Eyaz û Erdewan ku armanca serekî ya van her du hunermendan ew bû xizmeta strana Kurdî bikin û doza miletê Kurd ji bo pitir pêzaniya li ser vê bîreweriyê fermûn digel vê raportê. Her demekê navê Zaxo bête gotin, ji bilî pira delal û xabîrî dê behsê hunerî ête kirin. Ji ber ku di dirêjahiya dîrokê de gelek hunermenda jiyana xwe li Zaxo derbas kirîne, wekî Seîd Axayê Cizîrî, Mihemed Arifê Cizîrî, Hesenê Cizîrî, Meryem Xan, Tehsîn Taha û heta Dimahiyê. Ji ber vê yekê Zaxo hate navkirin bi landika hunermenda. Li destpêka salên heştêya du hunermenda serê xwe li bajêrê Zaxo hildan û bûne simbol bo bajarê Zaxo û her demekê û li kî ve navê bajarê Zaxo bête gotin dê navê van her du hunermenda ête gotin, ew jî hunermendan Erdewan Zaxoyî û Eyas Yûsivî ye. Welatî ez jî wekî te me, ez jî wekî te me. Kimpî çiyayê bilên dar û daristana befr û baran hatî. Xwedê ez ya te me, Xwedê ez ya te me. Derdê min evîn e, evînî ye ji bo welatî. Ez jî wekî te me, ez jî wekî te me. Eyas Yosef Ehmed li roja 22 li sala 1960 li bajêrê Zaxo hatiye ser dinyayê. Eyazî xwendina xwe ya seretayî û navincî û amadeyî li bajêrê Zaxo temam kiriye. Li sala 1981 Eyaz hate di gorepana hunerî de û bi dengê xwe yê zelal dest da xizmetkirina strana kurdî û peyva kurdiya resen. Yekemîn stran, Mendî cara ewilî weko tomarkirin hunermend Eyas Yûsifî ev stran got û tomar kir. Min dî cara ewilî, min dî cara ewilî, min dî cara ewilî, min dî cara ewilî, min hez kir şemî dilî, şemî dilî, şemî dilî, şemî dilî. Çavêt me keftine ê, gelek axêftin gel ê. Çavêt me keftine ê, gelek axêftin gel ê. Min dî cara ewilî, min dî cara ewilî. Piştî vê stranê Eyaz berniyaz bû û du kasêtên strana tomar kirin ji peyv û awazên mamosta Ebdilezîz Silêman û çendîn stranên filiklorî û çend stran digel tîpa Duhok ya muzîkê û stranên kitkitel êzgê kurdî û zêdebarî çendîn ahenga pişikdarî tê de kir. Hunermend Eyas Yûsif çendîn stranên filiklorî ji nemanê qurtal kirin û bi dengê xwe yê zelal gotin, her dîsa jimareyeka zor a strana bi Kurdistanê jî gotin. Eyazî 45 stranên tomarkirî digel çend stranên wênekirî di karwanê xwe yê hunerî de li peşa hêlan. Ez ke êk ji binemala hunermendê Xwedê jê razî Eyaz Zaxolî, ez ke birayî me. Em ke ehlê wî û mal û mirovêt wî û ez ke birayê wî em gelek serbilind în tiştê birayê min ya rehmetî Eyazî li dîv çûy û kirî bo hunerê Kurdî û em gelek supasiya hemî îlamiyêt xwe dikîn yêt Kurdistanê û qenewatêt fedaî û yêt erzî û hemî xudanêt qelema û sehefiya û mûsîqiya û Kindehu bira min Eyas rehmetî her salê li bîra wan e û vê bîrhatinê heke roportajek bit, heke dîkomentek bit, tiştek bit ser çê dikin her sal ya rast gelek keyfa me têt û em gelek supasiya wan dikîn ku her sal vê bîrhatinê bi cih tînin û çê dikin. Dîsa supasiya hemî qenewata dikim yê fedaî û yê edrî û mexsûsen ya Vîn TV li Duhokê. Eyaz yek ji wan kesa bî, yek ji wan hunermenda bî. Ji bilî ku ew mirovê min e weke qutabiyek gelek nêzîkî min, nêzîkî jiyana min, nêzîkî hunerê min, min gelek harîkarî bo Eyazî kiriye. Bi taybet Eyaz ez ê şêm bêjim yanî yê serekî yê pitir ji hemî harîkarî Eyazî kirî ez im. Gelek biraderê dî jî belkî harîkariya wî kirîne bes kitkite bes bera pitir stranê Eyazî. Ger em bikîne 100 stran ez ê şêm bêjim 97 98 stran dê yê min bin. Ev stranê tenê yê ku Eyazî gotîn bi miletê xwe, bi Kurdê, Kurdîniya xwe, bi erdê xwe, pêşmergê xwe, bi serokî, bi doza miletê Kurd ev strane stranê netewî wê hatîne tomar kirinê, wê hatîne nivîsînê li xerîbiya, li welatê xerîbiyê, li nefiya min li bajêrê Remadî min bo Eyaziyê nivîsîn. û digeşte Zaxo destê birayê min yê hunermend, hunermendê hêja Kak Sabah Zaxoyî, Welîd Xalidî, Kak Semîrî, gelek hunermendê dî yê ku bîne harîkar bû Eyazî, bû Erdewanî, bû gelek hunermenda heta ku ev strane dihatine tomarkirinê dabine stranê gelek ciwan û xelkê me jî heta ev roke jî û heta 100 salê dî û heta 1000 sal hînî navê miletê Kurd jî hebit neşêt ne Eyazî ji bîr biket, ne Erdewanî ji bîr biket, ne Tehsîn Tahî ji bîr biket van hunermendên ku xwe jiyana xwe hemî terxan kirîn bo hunerê Kurdî û bo doza miletê Kurd û dîsa em supasiya kanalê televîzyonê hemiya jî dikîn û bi taybet jî vî kanalê hêja kanalê Vîn TV ku her dem amade ye bo ragihandina her karekî hunerî hebit, rewşenbîrî hebit, nav miletê me yê Kurd da belav biket weke bibite sefîrek an ku pêş miletê Kurd ve derbikevit weke deng û reng li nav miletê dinyayê ku Kurd miletek in, xudan huner in, xudan rewşenbîrî ne. Eyaz Yûsif Erdewan Zaxoyî ew jî beşek in ji vî hunerê he. Li roja 21 li sala 1986ê li bajarê Mîsil û ciyê 26 saliyê de hunermend Eyaz Yûsifî koça xwe ya dimahiyê kir û ji vê cîhanê bar kir û belê her ma sax dilê hemî Kurdan de heta roja evro û heta hetayê dêmînin naxê Kurdan de û stranên wî dêmînin dilê hunermend û hejêkerên strana Kurdî de. Cip cipa Dilim westiya, dilim westiya, min zanim, min zanim, min zanim çi. Gêj bûm gêj bûm ketim ertay dilan Derman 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 çiyê. Ez wekû hunermend Sabah Zaxoyî ez xwe bextewer dibînim ku ez jî êk ji wan hunermenda bim yê ku me harîkariya wan her du hunermenda kirîn Xwedê jê razî Erdewan Zaxoyî û Eyas Yûsif. Rastiya van hunermenda wan her du stêrê geş şiya xizmetekî gelek mezin bikin bo hunerê kurdî bo roşenbîriya kurdî çunkî miletê me di wê qonaxê de pêdivî van cûre dengabên van cûre xwîngermabên van cûre ku ev însanê tenê dengê xwe û gewriya xwe kirine lîliya tifengê û ew peyvêd xwe kirine gule bo singê dijminî çunkî hingê em di wî serdemî de bi rastî di qonaxekî sext û giran de jiyayîn li ser destê rejêmê me neşiya peyva Kurdistan bînîn. Ev rûkem bi şanazî ve goya xwe dîna wî erşîfî wan berhema çunkî bi rastî ewan berhema çiya hestê netewatî def miletê me berz bikitin nexwest me gencê me pê qonaxê de em hemî pêtivî ragihandinekê bîn hunerekê bîn ku me ji xew re bikitin û me hişyar bikitin de em jî hemî li dîfan peyvê ciwan yê ku mamosta Ebdulezîz Silêman û çendîn hozan vanê dîbû me vehînayîn bi dengê xwe û bi qesa xwe û awazê xwe rastî Meşiya em jî di wê qonaxê de em jî wekû muzîkjen û awazdaner em piştevanê van her du hunermenda bikîn û hindek berhema bîn nexir dîf jiyanê tîngê ke bi rastî qonaxekî sext û giran de jiyanên me neşiya em navê Kurdistanê bînîn belê evan her du şehîda evan her du çelenga şiya bergiriyê li vî hunerî bikin çunkî van hunermenda heger hat û navê Kurdistanê neynaba heger xwe stranekî evînî jî gotban her wesa ramana Kurdistanê da û ramana miletê me da. Û ev hunere jî bi rastî evan hunermenda roja sext û giran û giyanê xwe kirine qurbanî navê Kurdistanê vêt em rêzekî taybet li van her du hunermenda bigirîn û em her sal bîreweriyê wan bikîn ev kanalê di ragihandê jî bi rastî texsîr nakin destxweşiyê li wan dikîn nexwest Mevdîn TV ke herdem çalakî û bizav û helkeftê di van hunermenda û hunerê wan e berçav dikitin em destxweşiyê li wan dikîn û zor spasê wan dikîn. Erdewan Elî li sala 1957 li bajêrê Zaxo çavên xwe bi dîtina dinyayê şad kir û ji xêzaneka hejar û destkurt qonaxa xwendina xwe ya seretayî de heza hunerên def Erdewanî peyda bû û li ahengên qutabxanê derbik lê da. Piştî hingê li salên hefteya wekû lêderê derbikê li gel tîpa Newroz li bajêrê Zaxo hate di gorapana hunerî de. Li sala 1978 hêviyên azadiyê û êş û azarên miletî û têhnatiya azadiya welatî bûne fakter ku Erdewan Zaxoyî bibe stranbêj û yekemîn kasêt li sala 1978 tomar kir. Ez hêlam dil hêl hêlî min tu biyay nîva dilî. Ez hêlam dil hêl hêlî min tu viyay nîva dilî ez dagehme kewa delal van neyara çek lê birî ez dagehme kewa ciwan kefteke nav dehleka birî. Li sala 1980 hunermend Erdewan Zaxoyî hevjîna xwe hilbijart û jiyana Zigurdiyê hêla. Piştî maweyekê kêm ji jin înana wî, Erdewan û hevjîna xwe ji ber stranên siyasî û helwîstê wî yê netewetî berev Cizîra Bota diçin û mawê pênc heyva li wêrê dimînin û sê kasêtên strana li wêrê jî tomar kir. Li sala 1980 hunermend Erdewan Zaxoyî û hevjîna xwe vedigerin ve bajêrê Zaxo. Û ête zîndankirin û çendîn cara hunermend Erdewan Zaxoyî ête eşkencedan ji ber helwîstê wî yê kurdatî û her hunermend Erdewan Zaxoyî mal ser helwîstê xwe û stran ê bi doza miletê xwe gotin. Erdewan roseke birên bî bes kurê wetanekê ye, kurê miletekê ye. Serfiroziye bûme bûme hemî kurdo kiriye yanî em pê serbilindîn û serfiroz in jî û pêşmergek çeleng bî wekî dibêjin. Çi bîrwariyek hebe tiştek hebitin serê me pê bilind dibitin. Yo duwê jî çendîn cora Erdogan hat tazîbkirin û hate girtinê bi destê hizêm û hizba hizba Be'sa pîs. Yanî gelek cara çi gava berday ban jî her da zavir teve û her da Kurdistanê ser bilind kit û strana Kurdîniyê bêjitin û heşk û ne ew kes yanî gelek gelek netirsa û cir'et bî. Yanî gelek car hate girtin Bexda, Mîsên. Heta Zaxo hat girtinê dûkî ci gava berday ban roja duyê sê dar Kurdistanê bêşteve jî û gelek em serfiraz keyfa me gelek hat. û her û her navê Kurdistanê yanî serdevê bî. Yanî em biçîk jî bîn gavêşta me guê xwe nedine vê hizbê, guê xwe nedine Saddamê, guê xwe nedine hizba Beis. Kurd em Kurdîn û Kurdîniya xwe çawa ji bîr nekin û gava em rijiba xwe rê çi dira jî ew navê Kurdînê ne tê de bastira negirbam Kurdîniyê birêve neçû nîkir. Erê wallah. Û em ne pêşevan jî ke Erdogan ser hinda çû wan jî meselen şehîd bû. Em serfiraz in. Bi Kurdistanê çû em serfiraz in û her wextekî wekî navî tê de gotinê serê me pê bilind dibitin û Heta nûke jî em ser re ne, em gelek memnûn î. Heta biçîkê biçîk, heş Erdoganî bikir, heta pîremêrî. Çi Kurdê di dinyayê de, navê Erdoganî gulê bit û hecê dikir. Tu serfiroziya me ye jî. Leşkerê me hate xwarê, caş û nemeş nav çû. Dijmin heste çiya berde, xewda ser bûyê êdî tu. Leşkerê me hate xwarê, neyarî gel nav çû. Dijmin heste çiya berde, xewda ser bûyê êdî tu. Li sala 1982 Erdogan berev çiyayên Kurdistanê çit û dibite hunermendekê pêşmerge û bi stranên xwe dîlana şoreşgêran dişarîne. Alîfra berev welatê Îranê çit û çendîn sirotên niştîmanî li wêrê jî tomar dikin. Kurdistan, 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 Kurdistan. Kurda şeve wafîxane dijmina şever vegeriyane Kurda şeve wafîxane dijmina şever vegeriyane Feleke be çijiyane Feleke be çijiyane Her gav dilî me perşane û hizreta me herane Her gav dilî her gav dilî me perşane me perşane û hizreta me herane Daxwaza me Kurdistan e Kurdistan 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 Kurdistan. Erdewan Zaxoyî pitir ji 200 stranên tomarkirî û zêdebarî çendîn aheng û rîniştinên taybet li paş xwe hêlan. Li şeva 29 sersihî êk sala 1986ê li bajarê Bexda hunermend Erdewanê Zaxoyî bi destê sîxurên rejîma Be'es hate girtin û bê serûşînkirin. Heta nûke dayika wî û her du zarokên wî Kovan û Hozan û xweşk û birayên wî û hejêkerên dengê wî bi hatina wî bijivanin. Belê van salên çaverêkirinê bêhêvî bûn el dev hemiya peyda kirin. Hezar silav li giyanê we bin, hezar silav li bîreweriya we bin hunermendan Erdewan Zaxoyî û Eyaz Yûsif dê her mînin sax dilê me de. Seviya em dirînîn Dirûnahiya heyva welatî Roja reş ji ser me borî borî çû.